Demirqerê xeybeyê wek perêkan sivik diçû siwarê xwe Siyabend ber bi qada şer ve dibir. Siyabend jî kula ku çawa lingê birakê xwe dixistibû qeydê dikişand. Li kuraniya dil veke ser vedan. Qeregîtiran hevalê wî, birayê wî, pişta wî û hêla piyê wî bû. Sebr û hewgirê wî bû qedrê kiribû ku ji wê jî hevaltiya bêpar bimîne. Di vê diviya de para wî jî hebû loma li hember xwe jî bihêrs bû. Peyvên qeregîtiran hebekî kedira wî sivik kiribû û hinekî dilê wî rihet bibû. Xwedê duayê wî qebûl kiribû û li hev dût helal kiribûn. Rûyê qeregîtiran û laşê wî yê bi xwîn ji pêş çavên wî nediçû. Vêya jî dikir ku dilê wî yê bi gotin û hêlkirina qeregîtiran hinekî fire bibû, bêter teng bibe û hêrsa wî rabe. Hestên wî tevlîhev bû, hişê wî belawela bû û dilê wî dikeliya. Jê hebû serê wî dike bibêje gurm û biteqe. Çavên ku li serê wî sor bibûn, brûsk vedan. Damarên heniyê wek şîvên hêzran rabibûn. Bi vê hêrs û xezebê dabû pey şopa qesasên qeregîtiran û şopa wan digerand. Bi derbekî re hin reş ber çavên wî ketin. Komek siwar bûn berê Demirqerê xeybê bi hêla wan ve zivirand û ber bi wan ve çû. Kengî ku hinekî din jî nêzîkî li wan kir, Xeca Gulîsor di nav wan de nas kir. Pê rewek teyrê baziyê ku neçîrê xwe dibîne û êrîş dike. Ji bo êrîşê bi hêla wan ve Demirqerê xeybê ajot. Ji wê dûraniyê ve qeriya wî got: Hey gidî namêrno, necamêrno, nemerdino. Maqey qeweta we digihîşe zilamekî girêdayî, kawerin min gidî rezîlno. Îro xelasiya we ji ber devê lahûrê min tune ye. Ez ê şûrê xwe bi têr bi xwîna we bişom. Ew koma qelebalix heft bire û 12 pismamên Xeca Gulîsor û keleşên wan bûn. Koma bire û pismamên xecê, keleşên wan piştî ku qeregîtiran kuştibû, bi çeplê Xeca Gulîsor girtibûn. Ev avêtibûn ser pişta hespê qeregîtiran û ew bi xwe re dibirin. Siyabend dîsa qeriya got: Xwe bigirin namerdino. Ne min ji we re got xelasiya we ji destê lahûrê min nema. Ez ê îro we bikujim û bikim qurban ji qeregîtiranê salê re. Gava ku dîtin yek êrişî tîne ser wan fêm kirin ku ew kes Siyabend e. Bire û pismamên xecê û keleşên wan jî şûrê xwe ji kalanan kişandin û xwe berdan pêşiya Siyabend. Siyabend got: Ez Siyabendim, Siyabendê dînim. Qeda serê sibê bela êvarê me. Hûn zanibin ku îro xelasiya we kesî ji destê min tune ye. Heta ku ez heyfa qeregîtiranê salê ji we nestînim, candekên we li wê ortê ji lawirên çolê re nehêlim û Xeca Gulîsor ji xwe re nebim, heyat li min heram be. Birayên xecê ji xwe û koma xwe ya 12 pismaman û keleşan bawer bûn beryariyên xwe pê kirin û keniyan û got: Law bes fort û zirtan bike, belengaz û qeyxwîna te ketiye çavên te. Ka hele were em binerin. Bê tu yê çi gûyî bela bikî? Xwedê zane xwînê tu bi vê hêlê çend kiriye û tu dixwazî ji şûrên me tam bikî. Çawa gihaştin hev bû şînginiya şûr û tasê mertalan. Çirûskên agir ji devê şûran û ji mertalan dipengizîn. Demirqerê xeybê ji her tevgera siwarê xwe fêm dikir bê dixwaze çi bike û li gorî wî tev digeriya. Siyabend li ser pişta hespê xwe diqeriya: Hey, ez Siyabendim, wergî dînim. Wek pelên daran mirovan li dara heyatê diweşînim. Xwe bigirin kuçikno. Rûhûsênê we nemerda îmeyro. Her ku yek diket Siyabend fersinda ku ji nav destê wî xelas bibe nedima ji ser pişta hespê xwe dibû du qet û gercî dibû. Qat di binê dengê halanên zilaman de hirê hespan şûr û mertalan dema bû. Şerekî mezûn û giran li meydana mêran diqewimî. Cendekê layê bavan li erdê dirêj dibû.
ئەوێ بەدەهان کەس ji ber Lahûrê giran nefilitiya û êdî ew ê nema li maliyên xwe vegeriya Lahûrê qet lê bûbû rûhîstîn û digihaşt kijanî ruhê wan ji laşê wan dikişand. Siyaben her heft bira û 12 pismamê xecê kuşt û pêvek keleşên mane çavberdan revê. Nêrîn ku Siyabet qasabê mêra ye şer pê re gengaz e ruhê şîrîn berê wan da revê. Siyabend hew dît ku li dora wî çend kes mane û yê din direvin, bang li wan kir got: Wey xweliya heft gundiyan li serê we be, ma ne heyf e ku zilam ji meydana şer birevin. Herin li mala xwe çarikan bidin serê xwe, li ber tifikê rûnin û dara dergûşê zarokên xwe bihejînin. Aniha dayîkên we jî dibêjin: Qey lawên me hene, xwe lî serno, nerevin. Siyabenda Mêrxerabê Xeybê de berzengiyan û peywan veqiriya hey hûn bi qurbana jinê xwe bin. Hûn jî dibêjin em zilam in, ne wisa min got nerevin, kûçik no. Siyabend bi wê hêrsiyê xwe paş vegihand çend kesên din jî. Pela wan jî darê qetand û li Xeca Gulîsor vegeriya. Ser û laşê wî û Demirqarê Xeybê dixwînê de mabû. Di nav erda meyta re hat benda Xeca Gulîsor. Xecê wek karxezalek ku nêçîrvan lê hatibin hev di nav wî şerê de mabû. Bi çavên bi serê xwe dîtibû ku lawê bavan çawa çira wan dihat tifandin û li vê rastê cendekê wan li ber lingê hespan gêr dibûn erdê. Roja wê bi şer û pevçûna dest pê kiribû û wê gavê bi xwîn û qetlê bi dawî bibû.